Temaşevanên me em ê bi awayekî rasterast agahiyên dawî yên meydanî ji nûçegihanên xwe werbigirin. Nûçegihanên me Şervan Mehmûd ji bajarê Qamişlo bi me re hazir e, her wiha Bêrîvan Qasim ji bajarê Amûdê bi me re hazir e û Cîhan Roj ji Şehbayê bi me re amade ye. Şervan ez cem te de dest pê bikim, rewşa dawî li bajarê Qamişlo çawa ye? Belê Ehmed, êvar baş ji bo te û ji bo temaşevanên Rojava TV ku niha li me temaşe û guhdar dikin. Rastî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê li dijî herêma Bakurrojhilatê Sûrî bê navber ev çar roj in berdewam dike. Îro bi taybet jî 26 ê Cotmê 2024 dagirkeriya Tirkiyê careke din di saetên di demjimêr tam heşt û nîvê sibaha de dest bi êrîşên xwe yên esîmanî bi riya balaferên xwe yî bê mirov li kantona Cizîrê bombebaranê xwe dan destpêkirin. Eger ez behsa bajarê Qamişlo bikim destpêkê dagirkeriya Tirkiyê bi riya obîsan vê carê bi riya obîsên xwe ve sê caran navendeke tenduristiyê ya li taxa Meyselûn ya ku dikeve rojhilatî bajarê Qamişlo bombebaran kir û di encamê de zirarên madî li wê deverê pêk hatin. Li kêlek ku zirarên madî gihiştin derdor mal û milkên sivîlên ku nêzî wê navenda tenduristiyê bûn ya ku li taxa Meyselûn malê walê dimînin. Li aliyekî din ez ê behsa bajarê Dêrikê jî bikim. Bajarê Dêrikê îro ew jî em bêjin rastî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê hatin. Bi taybet îro dagirkeriyê em bêjin ku bi riya balafirên xwe yî bê mirov Nav kargeha Zozan a mast û penêr ya ku dikeve bajarê Dêrikê ew dever bombebaran kirin û di encamê de ji xwe zirarên madî derketin pêş li kêlek ku birîndar jî çêbûn. Her wiha herêma Koçerata ew jî îro hate bombebarankirin ji aliyê balafirên bêmirov ve ku li wê deverê jî Stasyona petrolê li aliyê gundê Girzîro bi taybet jî hate bombebarankirin ku li wê derê em nedin jibîrkirin li wê derê ji xwe em bêjin petrola xam li wê deverê bi cih hene bi hezaran bibûrînin dibe ku bi dehan ew em bêjin ku Bi depoyên petrolê li wê derê hene. Di encama va bombebarana di metirsiyekê wisa çêbû ku ew ew petrolê li wê de li wa xizana yan jî li wa depoya dimînin bê teqandin. Dagirkeriya Tirkiyê li aliyekî din jî ji xwe em bêjin Tirbespiyê jî di encama îro Tirbespiyê jî careke din hedef girt. Di van êrîşên xwe yê ku li dijî bajarê Tirbespiyê pêk hat, bi taybet jî li gundê Xerebsoqiya bû. Gundê Xerebsoqiya mala malên sivîlan, malê gundiyan ji aliyê dronên Tirkiyê ve hatin bombebarankirin û di encamê de ji xwe zirarên madî pêk hatin. Li kêlek ku ez dixwazim balê bikişîm li ser vê yekê, Şervan, taybet îro eger tu bi kurtasî ji me re ragihîne ji ber ku wextê me jî tune ye. Kirina çeteyên DAIŞ'ê jî bi taybet. Eger bi kurtasî tu ji me re ragihîne ji ber ku wextê me jî tune ye. Mijara zindîkirina çeteyên DAIŞ'ê ji xwe îro dagirkeriya Tirkiyê bi rêya balaferên xwe yî bê mirov em bêjin zindana yan jî girtîgeheke çeteyên DAIŞ'ê ku li bajarê Dêrikê dimîne ew dever jî hate bombebarankirin. Bi giştî rewş niha ji milê Dêrikê heta bajarê Qamişlo bi vî awayî bû. Êrîşên dagirkeriyê her wekî pişt eger hevalê min î Bêrî hevala min î Bêrîvan û hevalan min ew gulê jî rabigihînin ji xwe biborî hevala min cîhan ragihînin. Gelek deverên din jî li seranserê me Bakurjatê Sûrî hatin bombebarankirin. Em ê niha jî bira ew jî agahiyan zêdetir bo re parve bikin. Tamam. Bêrîvan em werin cem te li bajarê Amûdê bi taybet Îro êrîş li ser navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn hebû, hem ser navenda Minhacan a Branşan û li gundê Çûlê jî hat ragihandin ku êrîş hebûn. Zanyariyên dawî di ber destê te çi ne? Belê Ehmed dema te û dema hemû temaşevanên Rojava TV xweş be ji xwe îro piştî danê nîvro careke din dewleta Tirkiye dagirker bi çar em bêjin çar caran Bajarê Amûdê kire armanc ku carekê li gundê Çûlê bû û sê caran jî li navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya ku dikeve navenda bajarê Amûdê de hate bombebarankirin. Cara. Dema ku Navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn hate bombebarankirin di encamê de heft birîndar çêbûn ku sê birîndar ji Hêzên Ewlekariya Hundirîn bûn û çar kesê din jî kesên medenî bûn ku li kolanê bûn di dema êrîşê de ew jî birîndar bûn. Belê Ehmed ez dixwazim navê kesê birîndar bi we re parve bikim. Navê yekî ji wan Barya Xelîl Tewfîq bû, navê ê din Receb bû, Alan bû, Cibêr bû û Mesûd bû, Fewzî û Fuad Silêman û Ekrem Hiso û Dara Elî Teter bûn ku ew kesana jî em bêjin çar kes ji wan ji welatiyê bajarê Amûdê bûn û sê kesê din jî ew jî kesên hêzên ewlekariya hundirîn bûn. Dema ku ev kesana çûn nexweşxaneya bajarê Amûdê rewşa sê kesan pir xirab bû. Ev kesana çûn nexweşxaneya Şehîd Xebat ya bajarê Qamişlo û kesê din jî li nexweşxaneya bajarê Amûdê hatin dermankirin û piştre ev kesana çûn malê. Ji xwe anha di van kêliyan de rewş li bajarê Amûdê aram e û piştî wa êrîşan hîna tu êrîş pêk nehatine. Ez dixwazim vê jî bînim ser ziman ku sibe li bajarê Amûdê wê meşeke girseyî ji aliyê ji aliyê xelkê bajarê Amûdê di saet dehan de were lidarxistin ku wê ji qada jinê dest pê bike û li ba navenda ciwanan vegere mîtîngê. Gelekî spas Bêrîvan. Ez ê berê xwe bidim maliyê Şehbayê jî li wê derê nûçegihana me Cîhan Roj hazir e. Cîhan qowet bê ji te re niha rewş li wan deveran çi ye bi taybetî jî êrîşên dijwar li ser aliyê Tel Rifetê hem gundewarên Şêrawayê hebûn. Niha rewşa dawî li wê deverê çawa ye? Belê Ehmed dema dema te jî baş be û dema hemû temaşevanê me hêja jî baş be. Belê Ehmed ji xwe ev ne cara yekem e li seranserî Bakurê Rojhilatê Sûriyê dewleta Tirk faşîst û çeteyên wê carik din bi çekên giran bi opîsên giran êrîş êrîşî li dijî herêmên Rêveberiya Xweser kir li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bigir heyanî kantona kantona Şehbayê ji xwe Ehmed weke me dît di 23 mehê de êrîşek giran li dijî sivîlan li dijî koçberên Efrînê li navçeya Terifetê komkujiyek li dijî sivîlan hate kirin ji aliyê dewleta Tirk a faşîst de û çeteyên wê ji xwe Di wê komkujiyê de çar sivîl, çar koçberên Efrînî jiyana xwe ji dest dan li kêlek wê deh birîndar jî niha li xestexana Avrîn û li Helebê dimînin. Şixwe roja din jî Ehmed Medîd Me dît bi hezaran koçberên Efrînî û xelkên Şehbayê de ketin qadan û şehîdên xwe oxir kirin li gorîstana Zozan Emanos. Me dît xelk çawa bi moral, bi helwest li hember van êrîşa derketin, soza xwe nû kirin, helwesta berxwedaniyê li hember van êrîşan dan nîşandan. Ew tu carî serî li hember Van êrîşan natewînin, serî li hember dagirkeriya dewleta Tirk natewînin û çeteyê û her wiha çeteyên wê jî ji xwe Ehmed bîstî ji piştî 23 mehê de heya niha tevgera tevgera balefirên bêr mirov heya niha li ser ezmana Şehba neskiniye û ji xwe îro jî di saet yekan de heyanî saet pêncan gundê Bênê Bi opîsên giran, bi çekên giran hate topbarankirin. Di encamê wê de pir zirarên madî çêbû. Ji xwe duh jî wek me dît derdorê kampa Serdemê jî hate topbarankirin. Kampa Serdem wek em dizanin bi hezaran koçberên Efrînî di hundirî xwe de hemêz dike. Ne tenê ev jî Ehmed ji xwe heya niha Êrîşên dewletê Tirk û çeteyên wê nêzî 21 22 ji gundên kantona Efrîn û Şehbayê heya niha heya vê kêliyê tê tê topbarankirin bi çi çekên giran dibe bi çi opîsên giran dibe lê em dibînin helwesta gel li hember van êrîşan wek me got ew tu carî carek din ez dibêjin tu carî serî natewin wê xwedî li şehîdên xwe derkevin wê xwedî li vê axê derkevin. Wê tu carî jî nehêlin dewleta Tirk a dagirker armanca xwe di herêmên Rêveberiya Xweser carek din pêk bîne. Belê Cîhan gelekî spas bo te. Nûçegihana me Cîhan Roj ji Şehbayê bi me re bû dawî zanyarî bi me re parve kirin. Gelekî spas. Her wiha ji Amûdê nûçegihana me Bêrîvan Qasim dawî zanyarî bi me re parve kirin gelekî spas ji bo te jî û nûçegihanê me Şervan Mehmûd ji bajarê Qamişlo bi me re bû dawî zanyarî bi me re parve kirin gelekî spas ji bo te.